Heta çi wextê bixwe were xwestin em ê biparêzine û em li kêleka qeseda xwe bine ji ber qeseda me miletê xwe diparêze em jî ava xwe û axa xwe û bendava xwe diparêzin û were xwestin jî em ê her car jî çend cara bixwaze em ê werine ji ber em ti carî em êrîşe kesî nakin lê hema ku êrîşe ser me bibe jî em û qeseda xwe em ê li kêlekê ev bisekine û em ê ber xwe bidine heta nuxta dawî û em jî bira û em ê tim jî bendav bixwaze em ê werine lê hema bira em jiyaneke ya azad ya mirineke rûmet û em ê her car jî werin biparêzine û em ti jî dibêjin em di wê şehîd namire û em di vê bendava berxwedanê bendava şehîdan e û bira dijmin ti carî nefekire em bendavê xwe ti carî ji kesî re bernadin û em ê biparêzin heta dawî heta nuxta ku xwîn canê me daye ye. Şehîd Bavê Tahir gotiye em hîrê jî ser bendava Tişrînê ne û em ê dûm li bendava Tişrînê bine. Û hetanî dilopek xwîn di canê me de hebe em em bernadin bendava Tişrînê, bendava şehîdan.